Jinên ku serdana şîna gerîlayên azadiyê kirin dan zanîn ku ew ê deyndarê şehîdan in û ew ê aşîtiyê diyarî şehîdên xwe bikin. Bo şehîdê xwe hatine. Em şehîdê xwe ra ser bilind in. Gerîla, gerîla bo min dinya ye, dinya, dinya. Serê me ye, azmanê me ye, çavê me ye, mejiyê me ye, her tiştê me ye qurbanê. Her tiştê me gerîla. Em gerîla mirov in. Em ker bûn, em gerîla guhê me vebû, çavên me nebû, em kore bûn, gerîla çavên me vekir, azmanê me nebû, gerîla azmanê me vekir, qurbanê. Em serawa ser bilind in. Saya serê va şehîdana beqe saya serê me ye. Eryolan qurbana wer dibin erdê ew lê geriya na saya serê wan e kurê me. Na saya serê me ye. Ve em em bi wan mirov û însan in. Ta eve nebana em tune bûn. Hezarê salan e, sedê salan e em hane înkarkirin. Em hane berzekirin. Navê me tune bûye. Îro bi xêra we em îro hatine vîrê. Îro saya serê we em hatine vîrê. Ew deyerekî mezin in, ew nirxên mezin in. Min pêşiyê negot ez dayika şehîdekê û du gerîlan im jî. Xêra wan em hatine vê derê. Em bo gerîlayê serê çiya hatine. Heta roja dawa me heye em li vê dozê ne, em li vê dawê ne, em li pê şehîdê xwe ne. Hemdî em sax bin dinyayê de. Damilay xwîna me hebin em pê şehîdê xwe ne. Bi timê şehîdê çek xweşiyê Gulîstanê Evînî bejna xwe bipawînin. Bo bi timê malbata serxweşiyê dixwazin serê gelê Kurd sax be. Em dibêjin ge aşitî çêbe. Êdî bes e em ê heta kî de ê herin. Hem bi hindî me xûn da, hem bi hindî me şehîd da, hem bi hindî me micadela xwe kir. Êdî em ê heta kê herin. Em êdî dawa heqê xwe dikin, bila heq bide wextê nede ew micadeleyê her dewam ke heta di dinya. Niha saya serê va ye. Heke eve neban çi aştî nebû. Heke eve neba berê cendirme piya ser dikê serê dikê zalamê me ta niçû ne têra baxivin kelîmekî baxivin. Me bandekî kurdî heba ew band. Ew ewladê me ne û rûmeta me ne yê me ne. Ew ewladê me ne, ew gerîlayê me ne. Girtî heps û zîndana hemî ewladê me ne. Yane nebijim ev îro yê min e. Yê me hemîyan e. Em tije ji bîr nakin. Ew her zemanê em behs nekin em her zemanê.